Mazlûm Abdî tiştekî gelekî balkêş got, çi got? Got Tirkiye çend caran xwestiye wî bikuje lê bi ser neketiye Tirkiye. Fermandarê Giştî HSD nasnameyê Ehlam El-Beşîr jî bi ferehî eşkere kir. Ehlam El-Beşîr hûn zanin ew jina ku bi sûcê teqîna Îstanbulê hate girtin û niha di zindanê de ye. Mezlûm Ebdî çi dibêje? Dibêje di encama lêkolînên wan de eşkere bû ku çekdarên opozisyona Sûrî bi teqîna Îstanbulê rabûne, ew jî bi fermana Tirkiyê çêbûye. Mazlûm dibêje Ehlam El-Beşîr ku ji ber teqîna Îstanbulê hatiye girtin, malbata wê di nava DAIŞ'ê de bû. Sê birayên wê endamên DAIŞ'ê bûn. Hatine kuştin birayên wê. Di nava DAIŞ'ê de hatine kuştin. Li ku derê hatine kuştin? Yek ji wan li Reqa hatiye kuştin, yek li Minbicê hatiye kuştin, birayekî wê din jî li vê derê li Iraqê di nava DAIŞ'ê de hatiye kuştin. Birayekî wê din jî heye di nava hêzên opozisyona Sûriyê de li Efrînê fermandar e. Ehlam El Beşîr bi xwe jî bi sê çekdarên DAIŞ'ê re zewicî bûye. Ev Mezlûm Ebdî dibêje. Ew bi xwe ji Helebê ye, yanî ev jina ku hatiye girtin Ehlam El Beşîr ji Helebê ye û Fermandarê Giştî HSD dibêje bi tu awayî tu pêwendiyên wan bi wê re tune ye. Grafîk heye Mezlûm Ebdî wekî din çi dibêje. Fermandarê Giştî HSD Mezlûm Ebdî di hevpeyvîneke xwe de li gel malpereke Amerîkî got, Tirkiye bi kûraniya 70 kîlometr axa Sûriyê bombebaran kir. Armanca Tirkiyê ji operasyona xwe Kobanê ye dibêje. Tirkiye dixwaze dest deyne ser Kobanê wê bi Ezazê ve girê bide. Ebdî ji Rûsya û ji Amerîka xwest ku bêhtir hewl bidin ji bo ku dawî li wan operasyonan were. Amerîka û Rûsya nikarin dibêje rê li ber êrişên Tirkiyê bigirin. Eger Tirkiye bi serbazên xwe derbasî herêmê bibe, wê demê Amerîka û Rûsya destûra destûr dane Enqerê ji bo ku derbas bibe. Eger Rûsya û Enqerê destûrê nedin Tirkiyê, Tirkiye hêzên xwe, serbazên xwe derbasî Sûriyeyê nake. Herêmên ku têne bombebaran kirin weke Kobanî û Minbic di bin kontrola Rûsya de ne. Tu siyaseteke eşkere ya Amerîka ji bo Rojavayê Kurdistanê tune ye dibêje. Ji ber wê yekê jî ew nizanin çawa bi hikûmeta Sûriyê re bidin û bistînin. Tirkiye li Hesekê bargeheke ku tenê 500 metre dûrî bargeha min e dibêje bombebaran kir. Amerîka berê ji me re got ew rê nadin ku Tirkiye bi awayekî bejayî serbazên xwe derbasî Sûriyê.